Yani wek siyasetvanekî Kurd, Êzdî. Hûn çawa karin vê şîrove bikin, ev nêzîkatiyê wiha hûn çawa dibînin? Niha ez jî serî de hemû temaşevanan silav dikim û beriya hemû tiştî hemû kesên ku doza azadiyê de bi taybetî yê nehê meha yekê 2013 li Parîsê hatin qetilkirin bi awakî gelek wehşiyane, bêbext û bi pir dişibiya qirkirin û qatliyamên li ser gelê Kurdistanê bi taybetî yê Êzdiyê derbas bûnê. Ez wana bi bîr tînim û li hemû bûyerê ku li nava Kurdistanê de ser Êzdiya û gelê Kurd tevayî bi neheqî û şaşî çêbûne û di wê dawê de dozê de canê xwe dane berî hemû tiştî wana bi bîr tînim û li ber wan bejna xwe ditewînim di rêya wan rastiya we de. Her tişt ser koka xwe çêbûye dîrokê de. Ez dixwazim tenê di serî de tiştekî bipirsim. Pirsa min ev e, Firîq Paşa wextê ku qirkirin li ser Şengalê derbas dikir, li Êzdiyê herêma Başûrê Kurdistanê qetlîam dikirin, me baş zanibû zelamê Osmaniyan e. Yê dewletê Osmaniya bûn. Rast. Mîrê Kora, Mîrê Soran dibêjin jê re. Wextê li Rewandizê rabû heta Dêrebûnê şer bi Êzdiya re kir, qetlîamê Êzdiya bi sedhezara basê ku hatine qirkirin kuştin. Meriv dizanibû vaya jî direk hevkarê Deriya Elî Begê. Belê, hevkarê dewletê Osmanliya bûn. Belê. Ji Çeya Hesen Begê, Geliya Elî Begê, Deşta Herîrê heta here herêma Şeqlawayê derbasî Hewlêrê bibe, cîwarê Pîr û Ocaxê Dêzdiyan e. He Pîr Zîn li wê derê ye, Pîr Dawid wê dê ye, Pîr Haşa li wê derê ye, Pîr Mem xwe yê Selhedîn bi xwe ye, Pîr Hesin bi xwe li Deşta Libnanê bû, Libnanê heta bû rast e. Eve rastiya Başûr e û hebûna Êzdiya ye. Me diza em vêga dîrok jî şahid e û hemû gelê Kurdî bi aqil û fêm têgihîştî û Êzdî zanin ew fermana li ser rûyê destê siyasetê dewletê Osmanliya çêbûn. Hevkarê di wa bûn. Ege eslê xwe çi dibin bila bin. Lê hevkariya siyasetê dewletê Osmanliya dikir. Bi vî rengê bi ser Êzdiye de hatibûn û Êzdî bûye awayê qetlîamê de derbas bû. Taybetî Başûr. Li Bakur, Rojhilat, Rojava hemen tişt derbas bûye. Ew mijar ne mimkün e îro em karibin serê zêde fire vekin. Lê belê ez tenê vê pirsê dibêjim. Baş e êrîşa 2007 li ser Şêxan li Qesra Mîr xwe em jî piştre demeke kurt e gihaştin wê derê. Dema ew qetlîam xwestin bikin, ew cîwar sotin. Li ser mîrê Êzdiyan. Li cîwarên Êzdiya sotin. Sê roja di bin abluqayê de hiştin û neheqî û heqaretên mezin li baweriya Êzdiyatiyê kirin. Kî çiqas lêkolîn kir û hesab ji va kesa hate pirsîn an na? Ev e yek. Ê di dua. Êzdiya bala xwe dayê ku neheqîk mezin li wa dibe, gelek xortên Êzdiya ji nava hizbên siyasî wê derê veqetiyan hatin. Heta zanîngeha jî berdan wan. Yanî li li hemû devera. Zanîngehê wan. Ez vê jî dipirsim ji wan rayedarê ku xwestin va tişta ê bikin hene, girêdayê kî bûn, girêdayê kî ne? Fethullah Gulen li wê derê çi dike? Tarîqata ya Nexşîbendî li wê derê meşhûr e? Meşrû e an ola êzdatiyê? Bila vê lêkolîn çêbibe Berlîn. Tarîqata ya Nexşîbendiyê girêdayê hikûmeta partiya AKP ye, Fethullah Gülen e. Siyaseta dewleta Tirk e dewra Osmanliya, dewra Mahmûdê Diduya ye ku qir û qetlîama hemû êzdatiyê kiriye û yê dinê ku li pey hatine heta dewleta Tirk Ava jî kirine wê demê kokê Kurdên Êzdî li Bakur, Rojava û Başûr qir qelandin. Ew siyaseta niho bi navê Nexşîbendîtiyê û girêdana bi Fethullah Gulen û AKP'ê re ye. Baş e ewana îro em bêjin 20 û çend sal çêbû, 20 û salek di do çêbû, ez bawerim 22 sal e herêma Başûrê Kurdistanê ji leşkerê dewletên dagirker hatiye pakkirin. Taybetî herêma ku em dizanin heger Mûsil û Şengal û û Kerkûkê neketine bin zeftê lê belê pira nîvî nîvî zêdetir desthilatdariya hikûmeta Herêmê Kurdistan girêdayî wan. Baş e me bas kir çima roja 14 Sibatê êrişiye ser. Qesra mîrê min bû û ser şêxan bû. Çima? Kê û ji meqerê kîsî lê hatin? Bira ev pirs bin. 14 Sibatê bû. Erê 14 Sibatê bû. 14 Sibatê rojeke rojeke bi nîşan e. Tabii nasıl? Ji ber wê ya dinê ji bo ku êzdî bibihitin an jî zû derê hemen piştî hingê re ne demeke dirêj rabûn berê wan dane ofîseke Şamê zêdeyî 100,000 êzdî kete riyê çûnû hatina Şamê xwe qeyd dike ji bo derkeve derveyî welatî. Ev rastiya wê bû. Yê sisiya heftê Nîsana 2007 Lê wexta ev tişt hemû vale derketin û bi ser neketin heftê Nîsanê kî duayê duayê careke dianî rojevê? Çima duayê bi wî rengî darînin ku bibe hetkeke mezin û bibe eweke heqareteke mezin ku bi wî rengî duayê bê qetilkirin, duayê bê qetilkirin. Çima? Kê sebeb bû? Heger melayê Akirê fetuhata bide bêje qedira qedira ewka qetla Êzidiya helal e û xisûsî jî bêjin pêşmerge ji Akirê hatine Êzidî rabin îsyanê. Ji ber ku wextê şêxan nehiştin yek Êzidî li di gundê dorûberê ne ne li Êsyayê û ne jî li dorûberê nehiştin kesek were bikeve nava şêxan. Lê belê yekî ne ji xwe re ji kuyê derê bûwe bira bûwe Hemî dihatin ketin nava şêxan ê ku ne êzdî bûna. Hewar dikirin digotin dizan 200 heb êzdî hatine qetilkirin. Niha ev rastiya hanêkê divê bêne fêmkirinê. Yê dide ya bi vê de jî ewa xwe hêza xwe zeft nekin. 26 kes otobozê de qetil kirin kê çiqasî pirsê kî sebeb e? Em wek civaka êzdiya zanin kê da kirin, kê da qetil kirin. Û ew zihniyetê wê siyasetê ê kî bû girêdayê kî bû? Belê. Kê çima di 14 Sibatê de li Îmraliyê jar dane Rêberê Partiya Karkerê Kurdistan Rêber Abdullah Öcalan? Çima eynî wextî de li çiyayê li herêma parastina medya gereke neh deh zilamê rêberiya Partiya Karkerê Kurdistan de bihatina qetilkirin û panîk çêbûwa? Ha, ew zihniyetê kî bû çima wisa dikirin? Çima rayedarên pêşmerga, ez ê navê wê jî karim bibêjim, hat di roja li nehdarê sekinî heta ka çi dibe çi nabe, êzdiya pêkin pezna qurba, peska qurbanê anîna. Ya dinê çima îro civaka êzdiya. Bana çardehê tebaxê 2007 Roja çardehê tebaxê Şengalê ji xwe ew ya paşîn bû. Erê ew qatliyama mezin bû 300 kes hatiye kuştin, dora 700 800 kesî birîndar e hinek hê jî Laşê wan nehatiye xuyakirin. Ev hêz kî ne? Wek wê bi deha qetlîam li herêma Hewlêr û Mexmûr û wa jî çêbûn wê rêzê de. Ev kî ne? Ev senarîstê van kê ne? Em dibêjin ger em bikevin bin bandora hêzên dewletên dagirker wek dewleta Tirk ku îro bi navê dînê Îslamê Tirkîtiyê ser dinyayê dixwaze di Rojhilata Navîn de hakim bike wek berê çawa Digot Îslamê cîhanê hemî bi yek bin, Tirkiyê dinyayê hemî bi yek bin, eynî siyasetê îro li ser Başûr dimeşîne. Li hemberî vê çima rayedarê hikûmeta Herêma Kurdistanê û hemû rayedarên siyasetên Kurdistanê kongreyeke netewî li dar naxin ku va pirsgirêka em çareser bibin? Çima civaka Êzdiya nikare partiyeke siyasî Li gorî civaka xwe ava bike û mafekî wê derkeve pêş. 800,000 Êzdî li Başûrê Kurdistanê jiyan dikin. Çima wextê 1992 û vir de, di notî û vir de Êzdî li Kurdistana Başûr nehatibûne Ewropa, lê piştî Kurdistan ava bûye çima 50,000 ciwanên Êzdiya tên Ewropa, çima însanê me yê serwer nikarin li Başûrê Kurdistanê xwe bidin jiyankirin ser rastî? Ka cîwarê dora Lalişa Nûranî destê kî de ye ew erd? Kê daye koçerê zêdka? Çima şikeftendû û şêxisiniya hatine ketine? Ev bêjim ez bikarim bi seda van heger tu îro Şengalê birçî bihêlî, tu bînî bêxî nava Duhok tu nikaribî metamekî ji Şengaliya re bidî vekirin, ji Êzdiya re be vekirin. Çima tu êrîşê dikê ku sebeb heta tu wê zemînê hazir dikî yan jî kê vî zemînê hazir kiriye ku heta êrîşê ser mal û cîwarên ê ku ciyê ku ji xwe re kirin wekî dikanên vekirine ew jî neyê xwarinê. Destkuja Êzdiya wekî li Duhokê wekî Duhok do bû Duhoka Dasiniya bû wekî do bû di bin hakimiyeta mîra mîrekatiya Êzdiya de bû kalikê mîr bi xwe baş zane di bin hakimiyeta wa de bû lê îro çima destkujê Êzdiya yan jî xwarinek Êzdiya li wê derê nayê xwarin. Ê baba wextê ev be Êzdiyê çawa li Kurdistanê jiyan bikin? Wekî mîrê me jî kerem kiribû. Yanî niha ev dibe sebebê çi? Heger ez Kurd bim, ez Kurdên Êzdî, Kurdên Sunnî, Kurdên Elewî, yê Kakeyî, yê Şebek, yê Ehlî Heq, yê Şêxanbegî wê Zerdeşt û her çi dîn û mezhebê dinyayê dibim re bin. Wexta ez girêdayê netewê bim û hurmet û rûmeta min ji vê civakê, ji ol û mezhebê di wan re hebe, divê ez çi firq û meylekê nekim wek berpirsiyarekî wan bim. An jî hikûmeteke wan bim. Ev rastiyeke hanê divê tev derên zelaliyê. Divê di serî de. Ji bo ji bo vê qîzka 11 salî Sîmon Dawud yanî tu bêje ka komploke çêbûye yanî ev kesê Fethullahî ne ecêbe gelo wisa çêbûye yanî dixwazin nekî wê bikin ev çima wisa çêdibê çima heta niha destê mîrê me mal û komelên Êzdiya bi giştî ev destê wan li jor maye ti bersiv nayê dayînê rast e ji te ev tiştê te digot tabî tu di şûn de vegerê yanî ev kesên dagirkerê ser Kurdistanê û nêzîkatiyê ji bo Êzdiya ji ber ku dixwaz çima çiqa tifaqa Êzdiya çêdibê dijmin dixwaze tifaqa ya Kurda dibêjim Dixwaze tifaqê wisa di nava Kurdan xera bike lewma jî êrîşî Êzdiya dike. Ew jî bêtifaqiya Êzdiya gerek em bibêjim rastî. Bawer bike Belê. niha ê pergala Êzdiyatiyê civaka Êzdiya belav kirine kesên dewletên dijminê miletê gelê Kurd û ê ku hevkarê wan e di Kurdistanê de bûn. Belê. Îro dema em ji bona netewa Kurdistanê ji bo azadiya gelê Kurd tekoşînekê didin dibê Qestela Cindo bibe mînakeke giring. Belê. Qestela Cindo do bû ji hêla hinek çeteyan ve hate dorpêçkirin. Çi gotin jê re? Got gerek e hûn bisilman bibin em ê hêca we qebûl bikin heger ne em ê we hemiya bikujin. Ema heger ji yekîneyê parastina gel nebana weke hêzên ku berê çawa qetlîam li Kurdistanê kirin li cîwarê me kirin ê ew tişt bikirana. Ev zêhniyet ê beriya niha me bas kiriye wan e. Evana Di bin navê dînê îslamê de senteza îslam di xizmeta tirkîtiyê de. Di bin navê dînê îslamê ê sunîtiyê de îslam di xizmeta sulte û desthilatdariya wan de ya saltanatê wa de dixwazin bi kar bînin û vê fitne û fesadiyê de bin dixine cîwarê Kurdistana Başûr. Ez bi vî awayî bang dikim hemû kesên me yê Başûrê Kurdistanê ê dilsoz, ê welatperwer, ê demokrat û pêşverû û yekîtiya netewî dixwazin, ger hêza desthilatdariya hikûmeta Herêmê Kurdistanê qewet û hêza wê negihîjê, li alternatîfî wî ne li dijê wê lê li alternatîfê bikaribin hêzeke xwe ya navxweyî wekhev dîsa li gorî sazî û dezgehê birêvebirina kar û xebatên hikûmetê Herêmê Kurdistanê lê êdî ev derkeve pêş. Wekî Fethullah Gulen bin navê dîn de here bi dehên ciya heta unîversîte çêke, zanengeha çêke, rabe ilm û fikir û ramanên îslamiya, rastiya îslamiyê li gorî desthilatdariya paşeroja dewleta Tirkiyeyê were Tûraniya ku were vî awayî bi kar bîne, divê li hemberî wê destûrek bê dayîn partiyeke Azadîxwaz, yekîtiya netewîxwaz yeke siyasetê karibe bimeşîne, ji bo van pirsgirêkên navê Kurdistanê nehêlên hevxwest binpê bibin û bêne veşartin, divê ev hêz jî karibe tevgerekê çêke. Em bi xwe bi Doktor Îmad re em çûne em çûne Hewlerê. 2000 û salê 2007 bû. Me xwest partiyeke azadî û demokrasiya civaka Êzdiya li Başûrê Kurdistan jî çêkin. Em û KK'yê wan bi hev re bin. Lê hê jî bernameca me di parlamentoyê de an jî di qanûn de derbas nebûye. Lê çima bernameca Partî Yekgirtûyî Îslamî Kurdistan dikare derbas bibe? Ê niha ev dibe sebebê çi? Dibe sebebek Baweriya Kurdên Êzdî li Başûr namîne direvin têne Ewropa. Ev dibe sebebek Kurdên Êzdî diçin berê xwe dine paytextê yê Iraqê li gel dewletê Malikî an jî ê dewletên din ê hîviya xwe dibînin. Sebebê vê çi ye? Ev şaşî û nêzîkbûnên ku dijmin dixwaze bide meşandin, em jî jê re hinekî ew dikin, jê re xwe rehet dibînin ya jî em bêjin ev di vê derbarê de tişt nabe ji ber ku minfîetê xwe yê ez serokê eşîra nizam kîja eşîrê me ez navê ti eşîre nabêjim basî xeberê. Ji bo faydeyê xwe ez dengê xwe nakim û ez eynî wextê de rayedar im. Loma jî ev ziratê pêşiya me. Eynî wextê de jî rayedar im. Wextê ez rayedar bim, berpirsiyar bim, zelamên eşîra min e li dervayî welat heyî hemî ji têrî ê vegerin werine Kurdistanê, lê ê Dêrebûnê, ê Xankê û Şaryayê birevin werine Ewropa. Ê baş e 22 sal e Kurdistan. ketiye destê te, çima êzdî jê direvin? Çima cîwarê milkên êzdiya ji ber ku li wan nehatiye vegerandin, nehatiye zivirandin? Ma bo şêxan, wekî em dizanin nîvê şêxan niha bû ketiye destê kurdên sunnî. Nehîbe kirin bi wê êrişê û şûnde. Bi pereyê zêde gotin ha ji we re gundê we xaniyê we yê cayê 30 hezarî ha ji we re şêstî. Ji bo çi? Ji bo bajar ji destê Êzdiya derê. Ê şûna ku tu rabî welayetekî bidî Êzdiya. Waliyekî çêkî li wê derê. Heqê Êzdiya li wê derê waliyek hebe, qaymeqam hebin. Li Şengal walî hebin, qaymeqam hebin. Wextê walî û qaymeqamê dewletê girêdayî hebin wek wek muxtariyetekê ku te da wan, wekî mîrê min jî kerem kir, me di heyata xwe de wek civaka Êzdiya li Kurdistanê xiyanet nekir. Çend şexs tê de ne tê de. Ew jî heta nebûne hevkarê dijmin xiyanet nekirine. Rast e, eger tu bala xwe bidî li Bakurê Kurdistan Tirkiyê jî 9000 qurucî heye. Bes yekî êzî nav wan tune ya. Tu biherî Başûr Iraqê tu binêrî, bi giştî nizam çawa çêdibe.